Ji dîroka kevnar heta çeperên Rojava Gezî İbrahim Êzidî. Di şerê ku niha li Rojava tê meşandin de gelek bûyerên ku dilê her kesî hestê mirovayiyê pê re hebe diêşînin derdikeve holê. Ev kiryarên ku ji aliyê çeteyên Heteşê ve tên kirin mixabin li ber çavên hemû cîhanê rû didin. Ev kiryar hovîtiya çeteyên Daişê ya li ser civaka Êzidî ya Şengalê tînin bîra me ku sala 2014yan pêk hatibû. Ji van kiryaran a herî ku deng veda geziyê şervaneke jin bû ku piştî hat şehîd xistin, geziyê we hat şêkirin û çeteyan wekî diyarî ji ser çeteyên xwe re bir. Her jineke xwedî îrade û xwedî hestên mirovahiyê bi awayekî bersiva wê kiryarê da. Ji bo wê jî ez dixwazim dîroka geziyê di nav civaka Kurd de bi bîr bixim û bidim xuyakirin ka weteya geziyê çi ye. Di nav gelê Kurd de porê jinan wekî pîrozbahiyekê dîdîtin. Lê dema ev portê hûnan din, wateya wê diguhere. Gezî nîşana rekopekî, amadekarî û gihandina hêza hundirîn a ber bi derve ye. Di dîroka me de dema jinekê geziyên xwe dihûnan din, dihat wê wateyê ku ew ber bi qonaxeke nû ya jiyanê ve diçe. Ev qonax berê ji bo gelek karên cuda dihat bikar anîn, lê îro ev qonax bûye berxwedan. Ji mîtolojiya Mezopotamyayê heta çanda gundewarî ya Kurdistanê jinan porê xwe wekî tora jiyanê dîtiye. Di helbest û stranên klasîk de geziyên jinan wekî zincîra ku dijmin pê tê girêdan an jî rêya ku diçe azadiyê hatine binavkirin. Îro di çeperên berxwedanekên Rojava de jin berxwedana xwe mîna geziyên xwe dîrokê ji nû ve dihûnin. Dîrokeke honandî ku tu kes nikaribe derzê bixenavê. Di gelek serhildanên Kurdan de jinan beriya ku tev li şer bibin an ji piştgiriya şervanan bikin geziyên xwe bi xurtî dihûnandin. Ev nîşana wê bû ku ew ji bo her zehmetiyekê amade ne û dê porê wan di dema xebatê de nebe asteng. Di çanda me de jina ku porê xwe dibire, toleke mezin hildikire. Birîna geziyê li hember kîneke mezin, çalakiyeke herî biêşe. Lê jina ku geziyên xwe dihûne dibêje, ez zindî me, ez li ser piyanim û ez ê bi ser bikevim. Îro li Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê honandina keziyan bûye nîşaneya nasnameya YPG. Dema em li wêneyên şervanên jin ên li Rojava dinihêrin, em dibînin ku geziyên wan ne tenê ji bo bedewiyê ne. Belê, ji bo jiyaneke azadin. Gezî nîşaneya yekîtiyê ye. Çawa ku bi sedan mûyên por dibin yek û dibin geziyekê xurt, jinên Kurd jî bi honandina fikrên rêbere apo û mîrasa jinên berxwedêr bûn yek hêz. Me dît ku jineke xwedî hestên pîroz li ku derê be bi honandina geziyên xwe destek da jinên li Rojava. Çawa mûyên geziyê li hev hatine honandin, yekîtiya jinan jî niha di wê astê de ye. Honandina keziyan sebir û baldariyê dixwaze. Şervaneke ku her sibe bi sebir geziyên xwe dihone, nîşan dide ku ew di parastina welatê xwe de jî xwedî heman sebir û disiplînê ye. Li dijî zihniyeta Daişê de ku jinan di nav çar dîwaran de û dibin reşayiyê de winda dikir, geziyên jinên Kurd ên ku dibin tavê de dibiriqin bûn bersiva herî mezin. Îro li her derê cîhanê kezî wekî sembola jinên azadî xwastê naskirin. Ev honandin girêdana bi xak û tolhildana jinan re ye ku di dîrokê de hatine çewisandin. Geziyên ku îro li Rojava bi destên jinên qehreman tên honandin, ne tenê şêweya porin. Ew dîroka me ye ku ji nû ve tê nivîsandin. Her honandin û girêk li qirêka dagirkeran tê xistin. Jinên ku geziyên xwe dihûnin, ne tenê ji bo îro, ji bo pêşeroja hemû jinên cîhanê dibin hêviya azadiyê.